Bismillahirrahmanirrahim. Parastina Îslamê ne îleh wezîfa ê ku bê em mala ne, em şêx in, em alimê Îslamê ne. Çi kesê ku Musliman bê, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bawerî pê anîbê. Meqamê wî, rutba wî çi dibê bila bibê. Şivan bê, gavan bê, cuhtkar bê, navê wî mala bê, şêx bê, feqeh bê çi dibê bila bibê. Divê ku Îslama xwe, Qur'ana xwe biparêzê. Ne ku bê wela ev îşê mala ye, bila mala tenê bikin na. Heke tu xwe Misliman dihesibînî, tu xwe Misliman qebûl dikî, gava êrîşek li Îslamê hate kirin, heqaretek li Îslamê hate kirin tu mecbûr î biparêzî. Bê çawa însanê ku va partiyê siyasî digirin ê di wê siyasetê de di wê partiyê de ê dereca herî bilind jî û yê li dereca herî kêm jî bê çilo partiya xwe diparêzin. Parastina partiyê nahêline bi hêviya ê serekê wa û pêşîvanê wa û siyasetmedarê wa. Heta vanê tebeqa berjêr de ji serokê wan partiya bêhtir ser partiya xwe dixeyidî û hevdû jî dikujin. Ji hevdû dixeyidin. Li ser van medyaya, li civata, li vir û dera dinê, li qehwa, li hemû devera tu dimêzênê got çi dikin? Ser partiya xwe li tên. Ser partiya xwe hevdû dikujin. Ava jî tê fehmê ku baweriya xwe bêhtir bi wê partiya xwe ya siyasî ya taxût ve anîne. Eynî şexsê ku xwe bi wê partiyê digire, xwe partiyekê ji va partiya digire, dibê ez misliman im jî. Lê belê ser îslama xwe naxeydê, lê gava heqaretek li îslama wî tê kirin, yanî li partiya wî yê siyasî tê gava heqaret li partiya wî yê siyasî tê kirin yan jî ne heqaret rexna, eleştirî, Bêje bê wela filan tiştê partiya te xelet e, xwe aciz dikê, xwe dibeecênê, xwe diqeherênê, xwe dixeyidênê, şer dikê, pevçûnka dikê. Û te digot ez misliman im, çima tu ji bo îslama xwe jî tu naxeyidê? Hina xwe hate fêmê partiya te ya siyasî ser îslamê re te girtiye. Heta min dimêzênî ji xeynî ewamê mislimana goye dibê malana, malayê goya xwe zana û pêşketî û alim dihesibênin. Ew xwe ser îslama xwe xwe naxeydênin, lê xwe ser wê partiya ku hejê dikin, ser partiya xwe xwe bêhtir dixeydênin. Êdî divê ku em misliman bi yek carê em li dînê îslamê, li şîar û sembolê Allah Teala, li pêxemberê îslamê Muhammed aleyhîsselatu wesselam, li Qur'ana pîroz em xwedî derkevin, em ser bixeydin û em qebûl nekin ku li hember wê êrîş wene kirin, em parastina îslamê bikin. Naxwe xilasî tune ye. Allahu Ekber, Allahu.